Salvegera damezrandina Rojava TV ji bo temaşevanên me, ji bo şopînerên me wê peyama we ya serekî çi be weke xebatkarên Rojava TV? Belê zor spas ji bo herduyan Serkeft Media. Rastî yanî salvegera nehemîn a damezrandina kanala Rojava TV li hemû karmendan, li xebatkaran pîroz be, li gelê me pîroz be. Ji ber rastî xewn û xeyalek bû ku îro em bêjin kanaleke ku bi kurdî, bi weşaneke hem bi zindî, hem qeydkirina bernameyan, hem bi nûçegihanî, bi bi bultenan, hem kesên ku pişt kamereyan kar dikin, rastî kedeke pîroz tê kirin. Tevî zehmetiyan, tevî pêvajoyên ku em tê de derbas bûn, tevî êrîşan, tevî ku Rojava her kes zane. Yanî di vê pêvajoyên zehmet de çiqasî Zehmet dibûn lê ew hêz û îradeya me bêhtir dikir ku em bêhtir li ser şopa hevalên çapemeniya azad ê gon şehîd ketin em jî li ser rêka wan bimeşin ku ji ber derketina rastiya heqîqetê canê xwe fîda kirin. Hem em bêjin encama şoreşa 19 Tîrmehê ji xwe eynî bûneyê ye ku salvegera damezrandina yan ku şoreşa 19 Tîrmehê, şoreşa Rojavayê Kurdistanê yanî bi vê boneyê jî li me teva pîroz be, li gelê me pîroz be, li Rojavayê Kurdistanê pîroz be. Yanî di heman demê de îro kanala Rojava TV yek ji destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê ye ku şoreşa 19 Tîrmehê şoreşeke pîroz bû. Îro ji saya saya vê şoreşê em îro kar û xebatê xwe dikin ji xwe Li vê derê kanala Rojava TV ez dixwazim ez weke kesayî dibêjim çiqasî kêfxweş im, çiqasî serbilind im bi navê kanala Rojava TV ku îro ez yek ji xebatkarê wê me, yek ji endamê Rojava TV me, yek ji kanalên ku dengê rastiyê her dem derdixe pêş, hero yanî her dem li kêlek gel e, li hemû li hemû em bêjin aliyan, li hemû kolanan, li hemû taxan, li hemû bajaran yanî em îro 24 saetan li ser piyan e. Da ku em karibin deng û rengê reseniya civakê û reseniya gelan jî derxin pêş di rêya kanala Rojava TV re. Ji xwe peyama min ew e ku em hemû em beşê ragihandinê em karibin kar û xebateke bi hev re pîroz di rojên bê de bêhtir û bihêztir li li Sûriyê tevahî li her çar parçeyê Kurdistanê li Ewropayê gem karibin dengê rastiyê bêhtir û bihêztir derxin û êdî em bi hev re em û gel gom karibin çi saziyê me hebin heger ragihandin be heger parastin be heger sazîbûnên din be li di hundirê Rojavayê Kurdistanê de em karibin pêşketinê tê de çêkin bi vîn û îradeya xwe bi hêza xwe.